ئەردۆگان سڵتانێ پۆشمان. ساڵا 2018 سەرۆکۆمارێ تورکیایê Recep Tayyip Erdogan keysa xwe li bûyera kuştina rojnamavانê Siûdî Cemal Xaşiqçî anî û xwest Erebistana Siûdî ji ser textê rêberiya cîhana İslamî bîne xwarê û li şûnê rûne. Li ser xatirê vejandina xewna xîlafeta Osmaniyan, ev serê çend salan e ku Erdogan siyaseteka dijminane û dagirkerane li dij dewlet û gelên derdora xwe dajo. Îro piştî ku vê siyasetê aboriya Tirkiyeyê wêran kir û peywendiyên wê bi her alî re xirab kir, Erdogan holî poşman li deriyan dide. Duh li deriyê mîrîtiyên Erebiyên Yekbûyî û İsraîlê da û îro li deriyê Bin Selmanê mîrê Siûdiyan dide. Bi hêviya ku rola Tirkiyeyê ya navdewletî aktiv bike, wêşçirava enflasyona aborî derîne û partiya xwe ji têkçûna di hilbijartinên 2023 de dûr bixe. Li gor daxuyaniyên rayedarên Tirkiyeyê, merema Erdogan a sereke ew e ku rewşa kambax a aboriya Tirkiyeyê baş bike. Li vê barê berî ku hevdîtin pêk were, berpirsekî Tirk ê mezin diyar kir ku danûstandinên derheqê bedilandina pereyan de bi lez û bez naçin serî û ji ber wê ev mesele dê di navbera Erdogan û Bin Selman de bênîqaşkirin. Heman berpirsî eşkere kir ku peymanên duwarê enerjî, aborî û ewlekariyê de dêbên îmzekirin û dê kara xebitandina pereyên Erebistana Siûdî li Tirkiyeyê bêkirin. Lêbelê tu li hevkirin û peyman di dawiya hevdîtinê de nehatin ragihandin û şîva fermî jî di nava sehetekê de bi dawî bû. Li gor daxuyaniyên fermî û navgînên ragihandinê tenê daxuyaniyeka hevbeş ji hêla serokwezîrên her du dewletan ve hat ragihandin û wê daxuyaniyê jî behsa xurtkirina peywendiyan kir. Balkêş bû ku di rêwresmên fermîyên pêşwazîkirinê de mîrê Siûdî Bin Selman silava Atatürk a Selam Asker li leşkerên Tirk nekir û xwe ji alaya Tirkiyeyê re neçemand. Tenê silava İslamê ya el selamu aleykum got. Binêrîna te ev poşmanî û çivên serokkomarê Tirkiyeyê dê bikêrbên û dê aboriya Tirkiyeyê û AKP'yê ji têkçûnê xilas bikin gelo.